Li vî welatê hanê yanî her kesî ana çi mijûl bûbe çi gotibe li vî welata kalê me û bavê wan û deka çend bavê me li vî welata derbas bûye. Heta ku hatiye me ji me bi şûda zariyê me jî hene. Yanî kal û bavê me çawa vî welata ku bê maden bê talan ji me re hiştine gele em jî viya ji piştxwe ji zarokê xwe re bihêlin. Evî memleketê hanê ne evê talankirinê ye. Berê xwe danê kê niyeta wan niyeta ku talankirina memleket tenê nîne em ji vî memleketê hanê guş bivin yanî ciyê me degiş bive ciyê me degiş bikin em vî tiştê hanê gele em qebûl nekin yanî bi însankî tenê nîne bi teva qulpiya bi teva Diyarbekiriya yanî van însanên me yê ku li derva ne jî gele ew jî werin li vira hanê greva xwe bikin çunku çiqa evê me ve ew çend evê wan e jî em çiqa zirarê ji vî tiştî bivînin ew jî divînin yanî em baxçe datînin salkî bi şûde wê ava me ziwa bive ku çawa lêxe em heywan û dewarê xwe tînin vî zozanê hanê em çar meha Sê meha em li vî zozana em heywan dewar diçêrînin. Xeynî ji wî em derin gund. Yanî mêşê me hene em mêşa tînin li virahanê diçêrînin. Gêçima me li ser vî tiştî ye, li ser vî zozanî ye û vê şirketa hanê bi bi kî dest daye pişta wan. Ev ortaxê van însana kî ne? Yanî qulpiyê me pir in. Wala destê ku bixwazin destê wan digê her cî digarin yanî her tiştî jî alîkar jî bibin û vî memlekete nekin pêgo evî zozana jî xîreta me ye. Tev bira vî tiştê hanê qebûl nekin em qebûl nakin em xelqê me jî bira were li vî memleketî li vî zozanî li vî welatî bive xwey neve pêgo ne talan neve Van însana tev gune ne û ew ê mağdûr jî bibin. Bav û kalê me de me diye nediye em li vira bûne. 75 sal emrê min e wa ye û em li vira bûne bi heywan re em uğraşmîş bûne, bi dewara re uğraşmîş bûne û wala zozanê me jî zozankî xweş e. Em çend çar pênc şeş gund in em bi vî zozanî yaşamîş dibin. Gava ku vî zozanê me yê hanê here ti tişkî ji me re namîne ka em ê ku ve herin. Yanî îdara me mêş be, çi be, heywancix be, çi be em ser vî zozanî ne. Inca gava ku vî zozanê hanê here em ê ka çi bikin, em ê ku ve herin. Me îşê hanê yanî vê pîslixa hanê bikeve vî zozanê hanê Yaşa me me tê de tune ye. Ew ê ava me here, ew ê tiştê me here, ev kulîlûk, ev çîçekê hanî bi tûna wî dere. Em jî nikarin vî yaşamîş bin. Yaşamîşa me bi vî çîçeke, bi vî zozanî ve em pê yaşamîş dibin. Ez ji gundê Hêlînê me. 1914 de bav kalê me tev li wî welatê hanê yanê tev jî civanî kirine. Em dixwazin kî warê me ji destê me neçe. Bi tûnê îsanê me bira perîşan nebe. Avê me ji te re vêjim gelîra me, gelîr qaynaxiya me tev ji welatê hanê ye. Di zemankî de tev giş bûne çûne îro tev îmkanê wan tinin gêrî hatine vira hanê. Îca îro rabûne dest bi vê çandewiyê hanê kirine divên kî em ê vê hesandîna hanê yêr altî qaynaxê em ê ji yê derxin. Piştî gava ku eyer vî îşê hanê bi me re dikin gerekê ji me re çözümkî bibînin. Kê çi dibe bira bibe. Bi kîjan îmkanî be bira hizûra xelqê me xera nekin ve çend ku çend salî me di vî welatê hanê de miletê me pir îşkence yanê kişandî hetinde fazle evê ku guş bîye çi ye evê ku ayla xwe hinda kiriye çi ye îca îro dilê wan heye gêrê bî welatê xwe radibin Vî îşî hanê li serê vî xelqî de tînin. Wan e, aricilix e, îpek bêceyî ye. Gava ku ev erezon keve vê axa hanê, yanê ti tişkî ji me re namîne, ji me re çözümik lazim e. Bi kê çi dive, bira destê xwe bavêje alî me, ji me re fedekarîkî bikin. Em hatine vev şev û em li zozanê xwe ne. Em micala zozanê xwe dikin. Zozanê bab û kalê me ye. Heyata me ye, av e, her tiştê me, gelîra me, tiştê me tev vî zozanî tê. Yani em bêjin îro ereziyekî me yê ku wisa pir hebe em gêçima xwe ji serê bikin tune ye. Ereziyê me, gêçima me, çî me hebe ser vî zozanî ye. Yani heywan ve, dewar ve, mêşin ve, mêş ve, çi ve ser vî zozanî ye. Û hatine lê xistine xera dikin dikin û çend rê me mesela em virê hanî bi şev û roj em virê hanî ne. Em micala xwe dikin. Em dixwazin êdî evûqatê me ve, rûspiyê me ve çi ve herin ba van însana dest bidin ser vî îşî. Vê olayê qapat ke qezasiz belasiz bê qeza bê bela tiştik çênebe. Merinek tiştik çênebe. Û de pêşiya xwe ji bo zengînlixê heft gunda dikuje. Îro gelê re îro baxçê me dere, eraziyê me dere, her tiştê me dere. Heyata me he. Çawa tu fabrîqekî çêdikî însan pê zêlemîşî dibin, bi tûnê rewra awa wî dikeve çem û şû bû oldu gibi. Esî bîle wê pê zêlemîşî bibin. Ew ê vî çema çema. Heyata me îro ew e, yanî kê çema me ew e. Ji Kemdalê Êşîn de pêşiya xwe dibêje heya Andoke çimyan li ewilî serî de ser me de ser Hesamdîne me ye. Biz burada birkaç tane şirketler, işgalciler bizi bir rant çıkar uğruna biz işgal etmişler. Biz buna kesinlikle karşıyız. Bunu şiddetle kınıyoruz. Halkımız da bunu istemiyoruz. Bu işgalciler zannediyorlar ki bizi kanunla, hukukla, adaletle bizi korkutmaya çalışıyorlar. Biz kesinlikle bu tür davalar güzel sonuçlarla bitmiştir. Biz bunun kanatındayız. Ve kesinlikle biz bu işine karşıyız. Bunu bu şekilde istemiyoruz ve kabul etmiyoruz. Layla bizim için öncelikle yaşamdır. Biz bu cihanın üzerinde var olmuşuz ve var olmaya devam edeceğiz. Bu yayla elimizde giderse yaşantımız, bu cihan giderse biz burada daha yaşayamayız. Bunu değerli arkadaşlar zaten 93-90 olayları bizim köy %90-95'i rahatlıkla söyleyebilirim hepsi göç etmişler. Bir fakir kesimler kalmışlar. Bu fakir kesimler geçimini ipek böcekle yapıyorlar. Öncelikle tütünmüş, o yasaklanmış, cevizmiş. Ceviz de belirli şirketler, belirli devletler zaten bizim yerli olan kaynaklarımızı bitirmişler. Kaynaklarımız sadece bu yaylacılık, hayvancılık, tarım. Tarım da zaten fazla arazimiz olmadığı için tarıma yönelemiyoruz. Verimli olmuyor. Ondan dolayı bizim bütün kaynaklarımız yaylacılıktır. Bu yayla elde giderse biz burada yok olacağız.